Droja cîhaniya mafê mirovan de alîgirên Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyayê li Qamişlo mangirtinek li darxistin. Bi vê xwendin ji Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyayê enekese mangirtinek li Qamişlo hat li darxistin bi doza berdana girtiyên encûmenê yên serdestê asayişê ve hatin hegirtin. Alîgirên enekesê yên li Qamişlo li kolana siyahî li pêşiya avahiya UNICEFê rawestiyan û daxuyaniyek hate xwendin. Endamê nivîsgeha siyasî ya Partiya PDKSê Mehsin Tahir daxwaza serbestberdana alîgirên enekesê kir. Ev kesê ha divê bilez bên berdan berdewama me û îşkarê me re bi rengekî sivîl û aştiyana wê bibe heta serkirdê me ji encûme ji zêndanê PYD bên berdan. Endamê nivîsgeha siyasî ya Partiya Wekevî bang li tev demê kir got vegere karê hevbeş bi Encûmena Niştîmanî Kurdî re li Sûrî. Mafê millet bicîbînin, millet divî wedî aborî nexweş derbas dibe, divî wedî siyasî nexweş derbas dibe, lêvegerekê li xwe vegerin, bên ew Encûmena Niştimanî bi hev re karibin karekî di îro dibikin, li hev vegerin lêvegerek çê bibe. Hêjaya balkişandinê got serbanga enekesê bi heman armancê li 15 deveran li bajarê kantona Cezîrê mangirtin hatine li darxistin. Asayişa Rojavayê Kurdistanê jî destwerdan nekir û parastina alîgirên enekesê kirin û heta amedekirina vê raporê ti agahî sergirtina pêşdarên mangirtinan yên enekesê yên îro nehatine tomarkirin. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.